Dem baş temaşevan û bînerên hêja yên Tîşk TV'yê. Em ê vê carî jî li derheq navdarekî Kurd bi ve bînerên hêja re bin. Di dîroka gelê Kurd de gelek jinên welatperwer, şoreşwan, rewşenbîr û xebatkar cih girtine û pêşengî kirine û di her warekî de be van jinan ji bo netewa xwe xebat kirine û heta gelek caran jî di pêxema netewa xwe de canê xwe jî gorî kirine. Hekî mirov ya rastî bêje gelê Kurd nirxekî baş daye mafê jinan û di her serdemekî de be hekî jinek siyasetmedar an jî xwendevan û zana hilkewtibe ji alî gel û bi taybetî mêran ve hatiye piştgîrîkirin. Em ê di bernameya vê carî ya navdarên Kurd de behsa yek ji wan jinan bikin ku ji bo netewa xwe gelek xizmetên mezin kirine ku ew jî Hepsexan a Neqîb e. Hepsexan dotmama Şêx Mehmûdê Berzencî bû û ew jina navdar gelek xizmet ji bo jinên serdema xwe kir, vê di varê vêje û ziman de jinên serdema xwe perwerde kirin û bû bi mînakek bo jinên ciwatgeha xwe. Ka em bi hev re mêze bikin, bizanin hepsexanê ji bo hişyariya jinên vê serdema xwe çi kiriye. Kerem kin em bi hev re mêze bikin. Di destpêkê de em ê hin mînakan ji ve re bas bikin ku navdarên cîhanê li derheq jinan de çi gotine. Naplyon gotiye Naparat împeratorê Fransa ji bi destekî landik û bi destekî jî tew cîhanê dihejîne. Nivîser û pisporê varê perwerde yê Rûsî yê bi nav û deng Soxmolînîskî dibêje, Jin di perwerdekirinê de roleke sereke dibîne. Ne tenê her dayika zarokane belkî mêran jî perwerde dike. Gelek ji rayedarên din yên cîhanê cext li ser vê yekê kirine ku jinên zîrek û bihêz û dilsoz ciwatgeheke bihêz diafirînin. Jina kurdperwer û xêrxwaz û xemxwarê jinên Kurdistanê Hepse Xan keça Me'rûf Berzencî û dotmama Şêx Mehmûd Berzencî yê Melikê Kurdistanê û hewjîna Şêx Qadirê Hefîd Herwesa naskirî bi Hepse Xan Neqîb li sala 1891 an de di bajarê Silêmaniyê de hatiye dinyayê. Hepse Xan di vê malbata mezin ya kurdperwer û zanistperwere kurd e, perwerde bûye û yek ji van jinên bi nav û deng a Kurdistanê ye. Ew jina navdar, kesek xêrxwaz û derûnpaqij û kurdperwer bûye. Dîvanxaneya vê herdem tijî bûye ji jinên bajarê Silêmaniyê. Her jinek ku rastî pirsgirêkekî ciwakî û madî dihat, havara xwe dibire ber hepsexanê û vê jî bi dileke vekirî ve pirsgirêkên van çareser dikirin û gelek caran jî di varê madî ve alîkariya van jinan dikir. Vê ne tenê di nav jinên vê deverê de rol û nirxekî ciwakî ya xwe hebû, belkî vi salê hat ku hemû xelkê Kurdistanê rêzekî taybet bidine vê jinan kurdperwer. Di vê dema ku mal û dîwanxaneya hepsexanê bûbû qutabxaneyekî ciwakî ya kurdan û jinên vê deverê hînê exlaqê ciwakî yên bilind dibûn, di heman demê de jî melbendeke bilind ya kurdperwerî jî hebû. Di vê melbenda ciwakî ya vê şêre jina kurd e, jin hînê hest û hişyariya kurdayetî û bîr û ramyariyan dibûn û dihatine perwerdekirin. Di vê demê de ku di nav jinan û civînan de basê kincên jinan û tiştên din dihate kirin, lê di nav kombûn û dîvanxaneya hepsexanê de. Basa şêveya paqijiya jinan û kurdperverî û mafê netewayetiya kurd û azadiya axa Kurdistanê dihate kirin. Hepsexanê di jiyana xwe de gelek xizmetên mezin ji bo hişyariya jinên ciwatgeha xwe kiriye û gelek caran jinên ciwatgeha xwe ji bo karên netewayetî û vêjeyî û çandî han didan. Di dema çûna Simkoyê Şikak bo Silêmaniyê jinan bi serpereştiya hepsexanê pêşwazî jê kirin. Her wisa di dema Komara Kurdistanê de vê jina navdar jin û keç û xortên Silêmaniyê han dan ku di vê komarê de beşdar bin û heta di dema serhildana Şêx Mehmûdê pizmamê xwe de jî vekî jineke şoreşwan di xweşî û nexweşiyan de digel vî bû. Ku em bizanin vî jina navdar di vê serdema xwe de ji bo van karên girîng çi kiriye û çawa jin han dane ji bo karên netewayetî û kurdayetî. Di sala 1923 an de ku Simkoyê Şikak çûbû bajarê Silêmaniyê, pêşwaziyekî şahane ji vî hate kirin û jinên bajarê Silêmaniyê di bin sîvan û bandora hepsexanê de rolekî berçav hebûn û hatibûne ser şeqaman û beşdarî vê pêşwaziya ji Simko bûn. Ew jina têkoşer û kurdperwer a dilsoza Kurdistanê di sala 1930 an de nameyeke ramiyariya dîrokî bo saziya Komeleyên Netevan di Jinêvê de dişîne û bi eşkere daxwaza mafê çarenivîsa Kurd û axa Kurdistanê ya hatî dagîrkirin kiribû û ew daxwazkariya vê jina mezin gelek dengvedanekî baş hebû. Di 28 ê şeşê 1930 an de yekem komeleya jinan a bi navê Komeleyê Afretanî Kurd bi serokayetiya Hepsexan Neqîb hatibû avakirin. Bêşik, avekirina komeleyekê ji aliyê jinan ve vekî berevanîkirin ji maf û daxwazên jinan di naverasta nîveya yekem a sedsala derbasbûyî de bûye mînakek ne tenê di Kurdistanê de belkî heta di Rojhilata Navîn de jî. Dema ku Komara Demokratîk a Kurdistanê jî bi serokayetiya Pêşeva Qazî Mihemed di 22 yekê 1946 an de di Mehabatê de hate avakirin, hepsexanê bi hemû şiyaneke madî û mirovî ve piştevaniya Komara Kurdistanê kir û jin û keçên Silêmaniyê hay didan ku herine Komara Kurdistanê û li vir bibin bi alîkarê vê komara pîroz. Her wisa vê jina Kurd gelek mêrên vî serdemî jî hay dan û digote van bibin bi piştevanê Komara Kurdistanê. Di hember helwêsta vê jina tekoşer de Pêşeva Qazî Mihemed spasnameyeke germ bo şand û rêzekî zêde lê girt. Hepsexan di varê zanist û perwerde û hişyariya jinên Kurdan de roleke mezin hebû. Lewma ne tenê cihê şanaziya jinên Kurd bûye, belkî cihê şanaziya tew neteva Kurd bû, çimkî ji bilî helwêstên pêşxistina civakî û xizmetkirin bi civatgeha xwe. û alîkarîdan bi belengazan û kurdperweriya pir ji dilsozî û rastbêjiya vê, helwêstekî bilind jî hebûye li hember vekirina qutabxaneya jinan bo jinavbirina nexwendevaran. Çimkî di vê serdemê de di nav ciwatgeha kurdan de bi giştî 1% jin xwendekar nebû. Bo vê mebestê jî mala xwe kiribû qutabxane da ku jinên ciwatgeha vê hînê xwendin û nivîsînê bike û ew qutabxaneya Hepsexanê jî yekemîn qutabxane bû di Silêmaniyê û heta di tew Kurdistanê de. Hizir armanc û kiryarên Hepsexana Neqîb pêş ji serdemê xwe bûne û di vê serdema vê jina navdar de bi zehmetî peyda dibû ku jin bikare bibe xwediyê desthilat û mamoste û rikaberiyê digel mêran bike û bas ji mafê jinan bike. Hepsexan mînaka jina netirs ya Kurd e ku tevî hewxemî û hewkariya digel aliyên din yên Kurdî di beşên din yên Kurdistanê de jin ji bîr nekirin û tim bona perwerdekirina van hewl dida. Hepsexan di dema desthilatdariya Şêx Mehmûd de rolekî mezin lîstiye. Ew jina navdar di hemû serkewtin û şikestan de beşdarî kiriye û di hemû xweşî û nexweşiyan de digel Şêx Mehmûd bûye. Di sala 1930an de ku desthilatdarê Brîtanî yê bi navê Percy Cox serdana Silêmaniyê kiriye, hepsexanê jinên vê demê yên Silêmaniyê hay dane ku bêne ser şeqaman û daxwaza mafê netewa Kurd bikin. Ew jina mezin û navdar di temenê 62 saliyê de li roja çarşembê rêketa 12 Nîsana 1953an de bi sedema şêrpence çû ser dilovaniya Xwedê û navê xwe jî wekî yekem jina mamostaya ziman di nav dîroka Kurdan de tomar kir. Hepsexan ew jina navdar û kurdperwer gelek xizmetên mezin bi neteva xwe kir û tê zanîn dema ku koça dawî kir gelek rojnameyên bîhanî jî basa vê jina navdar a Kurd kir. Bîner û temaşevanên hêja, her çawa ku me bernama borî de jî behsa vê yekê kir ku van navdarên Kurd gelek xizmetên mezin ji bo hişyarî û çand, vêje, folklor û gelek tiştê dinê bo neteva xwe kirine. Hewce ye ku em van vebîr bînin û basa jiyana van, berhemên van û serhatiyên van bikin. Ya ku em di vê bernameyê de bas dikin, hûrkariyeke li ser jiyana van û heta diçine ser dilovaniya xan, hin berhemên van û destketê van. Û hekî mirov ya rastî bêje, gelek nivîserên Kurd lêkolîn li ser van jinan kirine û dîrokan van nivîsîne û mirov dikare bêje çendîn kitêb an jî pirtûk li ser van nivîsîne û zehmet kişandine. Em di vê bernameyê de Jiyana van û berhemên van bas dikin ku hûn bînerên hêja jî mefahê jê wergirin. Hûn bîner û temaşevanên hêja jî dikarin li derheq her navdarekî Kurd ji rêya torên ciwakî yên wekî WhatsApp û Telegram û e-mailê zanyariyên zêdetir ji bo me bişînin. Zanyariyên wekî vêne, vîdeo û tiştên li derheq van de ji bo me bişînin û her wisa me jî bişopînin. Heta bernameyeke din hûn bimînin di nav xêr û xweşiyan de.